Dem baş binêrê hêja em li yek ji nexweşxaneyên taybet ên li Dihukê. Heskevan yek ji wan kes e ku xelkê Dihukê hemî dinîasin û xelk gelek hez jê diketin. Duhî tûşî celtê bûye di nûke de li jêr çavdêriya çira nûjdaran de ye di vê nexweşxaneyê de. Em bizanîn rewşa wî ya çawa ye, çawa celtê lê daye. Digel min de yek birayê wî digel min de ye kak Hamid eger kerem bike vê re bi me bêjî. Heskevan kengî tûşî celta dilî bûye û egerê wê çi bûyne? Pêşekî him xêr hatin ser çava zor spas bo we jî. Xwedê hema dihî mexreb piştî şîvê şîva xwarî ya çû dewa bi xwe bênekê nivîtin. Hema gavekî birayê min telefon kir em ser karî bûn. Got werin wez'ê wî yê têk çûy. Em hatin wela wez'ê wî yê bê ser û ber bû me zanî celte ye. Me bire xesta azadî cihazê pêtivî nebûn xesta azadî. Îna em hewaleyê vê xestê kirîn ew ê şivîdî li bin în'aşê ve. Heta niha em rewşa wî bi diristayî nizanîn. Bes şivîdî çêtir e vê gavê gelek şivîdî baştir e. Nûjdar çi dibêjin li dor rewşa wî? Xwedê heta nûke çi tiştê wisa negotiye me nûjdar e ku em bizanîn ka rewşa wî ya cêgîr e an ne. Bes dibêjin em ê baş e û nalin em çîne dev. Bes wextê em bêjin em bêjin em ê baş e şivîdî çêtir e. Celta wî hema sotfe bî yan jî ev e çend rojekê nesax? Ev e teqrîben ev e hefteyekê nesax wela me berî hefteyekê jî me bir bû me hindek fehs bû kiribûn. Got pêtî vî qestera dilî ye. Di qestarê bû çêkin. Em li çavervanê hevdiyê bûn ji vanê me ji van bû dana bû li xestê. Elesas çarşembiya bêtin pêtî vê emeliyatê bû di emelîkên bû qestarê bû danin. Ew bû şivêriya vebserî hat. Yanî li virê jêr çavdêriyê bîtin. Xwedê ba neke heta dî bes em ê xwe lê digîrin heta rewşa wî piçekê cêgîr bibîtin. Eke îhtîmal em careke dî bizivîne xesta azadî ve. Çi biaxivît nûke? Heta nûke niza gel kes ji me naxivtiye û nahêlin em çîne dev jî. Bes bi awakî wekî em pisyara doktora dikin dibêjin çêtir e ji çivê dî rewşa wî baştir e. Xwedê me hêviya me ew e her kesekî ji dil hecê biketin dua bo biketin. Û Xwedê înşallah selametiyê bo firê ketin. Memnûn bira hîn jî bi xêr hatin ser çava. Bînirin ji wek ma amaje pê kirî heskevanî ji wan kes e. Xelk hemî diniyasîtin, xelk hejê diketin. Duhî tûşî celta dilî bûye nûke di nexweşxaneyeke taybet de li Duhokê li jêr çavdêriya çira nûjdaran de ye.